Leyla Xalid, Hevserokê Malbenda Heleb a Rewşenbîrî, Ji xwe em gî zanin yanî Tirkiye dewletekî dagirker e ji destpêkê dîrokê Tirkiye de heta niha yanî em bêjin Tirkiye bi xwe dewlet wek Tirkiye tune bî ema ev wek mecmûa qebaîl bî mecmûa qebaîl ji xerbî Çînê hatin li cem navberê Behrê Reş û Ava Qizwîn li wê derê de bi cih bîn. Di wê derê de wek mecmûakî çêkir, mecmûakî eskerî bî. Her tim cografiya xwe bi dagirkeriyê fere dikir, her tim li ser xêr û bêrê erdên derdorê xwe jiyan dikirin û hîn xwe mezin kir. Zata hebînê Tirkiyê jî li ser her du behran ev girîngîk da hebînê Tirkiyê. Hêj ku hemû dewletên hegemonî jî xwe bidin, berê xwe bidin Tirkiyê ku karibin wek eleqetin wana re çêbikin û navberê wan de zatin bercewendiyê her du dewlet jî li ser bercewendiyê gel hîn meztir dibe. Taybet jî di aloziyê Sûriyê de yanî wek em zanin ji xwe zanin Tirkiye jî xwe kir wek dewletekî ku bixwaze piştgiriyê gelê Sûriyê bike lê ema dewletê Tirk di destpêkê dîrokê wan de wek me xuya kirî dewletekî li ser dagirkeriyê xwe fereh dike. Hew jî zatin nameyê wê jî wêneyê wê jî li Sûriyê bi derket. Me dît çawa erdê Sûriyê de parçeyê û herêmên ji erdê Sûriyê dagir kir, Cerablus e, Ezaz e, Beb e, Girê Spî ye, Serê Kanî ye û Efrîn e. Yanî zaten ji xwe berê jî em gî zanin siyasetê ku di Efrînê de tê meşandin, siyasetê ku li ev herêmên ku Tirkiye dagir kiriye, siyasetê ku li wir tê meşandin rastî jî siyasetekî pir qirêj e, siyasetekî pir em bibîn ji însanetê û ji exlaqê dûr e. Dagirkerî bi xwe tenê ji însanetiyê dûr e. Ev dewletê dagir jî ku bikeve nav vî gelî wê çawa bike? Gel tune dike. Her roj em bêjin wek tecawiz hene. Her roj erd û malê milkê vî gelî tê standin, tê şewitandin, tê hilkirin. Yanî bi taybet hebînê Tirkiye niha di vê herêmê de yanî em bîn koçberî pêşxistin, ewlehî di wê herêmê de Tune ye, nema ewlehî jî nema jiyanekê ku gel xwe zanibe, ew însan xwe zanibe ku jiyan dike wek însan di wê derê de tune ye. Erd malê milkê wî gelî jî birin. Di Efrînê de wek me dît zêtîna, darên zêtîna hil dike, malê Efrîniya dibe, siyasetekî qirêj li serî wî, taybet jî li serî jin jî tê meşandin. Dixwazin wek tecawiz li serî jinê jî bikin, jinê jî di wê derê de hebîne jin û hêza jinê di wir de jî bikujin. Me dît yanî projeyê em zanin wek projeyê Tirkî projeyê ku ku dîwarekê bigire dîwarekê ku Efrîn qut bike ji herêm ji ji Sûriye qut bike û bike tabe ji Lîwa Îskenderon ji xwe re bike wek bajarekî Tirk di wê derê de. Za di projeyê wî de dîwarek jî dîwarekî li dor 70 kîlometr di projeyê wî de hebî ku bigire û girt jî zaten. Ev dî ev xwest çi bike ev xwest Efrîn Bike tabe ji Tirkiyê, ji erdê Tirkiyê re jî û navberê Efrîn û Lîwa Îskender rêyê rêyekê jî vebike. Û di wir de jî wek em zanin di Hatay çi kir di wir de? Di Hatayê de jî nasname wek gelê ku koçber bîne çûne Hatayê li wê derê xwe bi cih kirine ev malbetê çete li wê derê bîn. Di wir de hemî bi navê Efrîniya hatin seclandin û qeydkirin. Çima? Bi armancê ku Nisbê Kurd di Efrîn de tune bike. Em nabên hindik bike, ew dixwaze tune bike. Ji ber vê yanî ev qeydkirinê malbetên li Xota koçber bîne çûne Hatay bi vê armancê bê ku bixwazibe van jî derbazê Efrîn bike, di Efrîn de bi cih bike û hebîna Kurd jî di Efrînê de tune bike. Weke me dît jî zaten mistewtanet mistewtanet jî tê girtin di di li ser erdê Efrînê jî ev mistewtanî tê girtin armancekê wê jî heye. Zaten armancê Tirkiyê bi giştî çi ye? Tinekirinê gelê Kurd e. Tinekirinê gelê Kurd e yek û ê didiyê jî hîn zîdetir me got cografiyê xwe jî fere bike û hîn zîdetir ku nifûzê wê jî hîn di nav Erdên derdorê xwe de fere bike. Ew jî hemî bi hicetê bi hicetê ku bixwaze sînorê xwe biparêze. Rastî jî lê ema ev sînorê ku niha Tirkiye tî de ye, rastî jî sînorekê hemî çete tî de bi cih dibin, hemî komên ku ji derve hatine ne Sûrî ne û ger Sûrî bê jî. Kesên şofînî ne, qewmî ne, bi ti carî naxwazin bi biratî jiyan bikin di cihê ku lî jiyan dikin. Ji ber vê jî guhartin em bêjin yanî ne tenê guhartinê demografîk di milê însana de çêdike, guhartinê demografîk di tebîetê de jî çêdike, guhartinê demografîk di di hebînê olan de jî çêdike. Yanî wek malbetên Êzdî dora 450 malbetên Êzdî di Efrînê de hebî niha 45 malbet tenê di Efrînê de mane. Ji ber çi? Ji ber hemî kesên ku Êzdî di wir de mabîn koçber bîn. Rastî jî rastî em bêjin zilm û zextê jî hatin li wê derê û weke û ol olê Êzdiya jî xwestin ew kesên Êzdî di wê derê jiyan dikin hêştin bi zorê ku ew bibin Îslam. Ne tenê ew jî cilên reş û hîcab li ser keçkên biçûk jî ferz kirin û di erdê wan de jî camî girtin. Ev camî ku tê girtin em dibînin mesela çima di cihê ku ev îzdî hene. Ev îzdî hene çima camî tu digirê? Li cihê ku te camî kir ku li wê derê ku îslam hebin herin werin. Ev tê çi weteyê? Tê weteyê ku yanî Tirkiye ne tenê xwest yanî wek demografiyê Efrîn tenê di milê nasnameyê wan de biguherê. Na, di milê hebînê Kurd, di milê cografiyê wan, yanî me di vê demê dawiyê de me dît hêştir, hêştir ji deverna anî dînan li Efrînê xwedî kirin. Hêştir cihê xwe ne li Efrînê ye. Xwezaya Efrînê cuda ye. Xwezaya Efrînê, tebîetê Efrînê ku heywanên ku li wir de jiyan dikin, Başqetirî em bêjin mesela ev heyûnê ku ji derve anî. Yanî bi hemû şêwazên xwe xwestin guhartinekê di Efrîn de çêkirin, çêbikin. Wek gel 75% ji gelê Kurd ê esîl ji Efrîn koçber bîn. Niha gelê ku di wê derê de mane jî ew gel rastî jî nikare bi nasnameyê xwe jiyan bike. Nikane wek hebîn di wê derê de bêje ez wek Kurd di vê derê de heme. Nikane xwedî li erdê xwe jî bike. Zaten bangê me jî em nebêjin tenê em wek Kurd em bang li hev bikin ku em bibin yek li hember dagirkeriyê Tirkiyê ya li hember ev dewletê ku bixwaze hebînê me tine bike, dibê ku em bangê xwe li hemû gelê Sûriyê bikin. Rastî jî Tirkiye ne tenê dijminê gelê Kurd e, Tirkiye dijminê gelê Sûrî ye, dijminê hemû gelan e ji ber ew tenê ber gora bercewendiyê xwe û bercewendiyên dewletên hegemonî Zaten dimeşê û siyasetê xwe jî dimeşîne. Ji ber vê divê ku em li vê derê yekîtîkê xwe ava bikin wek gelê Kurd bi taybet û em navberê xwe û birayên xwe û Ereb jî, Turkmen jî û Ermen jî û her kesên ku di vir de jiyan dike, hemû netewên ku di vir de jiyan dike ku em li hember dagirkeriyê Tirk bisekinin û li hember vê siyasetên şofînî bisekinin heta ku em konibin em vegerin wek jiyanekî azad wek berê, jiyanekî hevbeş, jiyanekî aramî, jiyanekî xweş wek însan li ser erdê xwe em jiyan bikin.